به برناکم. Türkiye me berê pir bû. Yani nodû çar nodû pênca dema ez dihatim diçûm Kurdistanê pir bû tê bîra min. Mesela şevê Newrozê çê dibûn bi hezaran Kurd tevlî dibûn. ناکیمه لی ارمنستان به ارمنستان نابر کی 50,000 هبه. Peki qasê tu dizanî li Azerbaycanê çi qas Kurd teqrîben hene? Azerbaycanê Kurd jêde ne lê jêde asîmîle bûne. Asîmîle bûne ji xwe weke Kurd nabînin. Yan jî Kurdî ji bîr kirine êdî Kurdî nikarin biafin. Weke aldı bînin. Peki Kurdên Asya navîn yani bêguman tekî yê te bi wan re jî xweş e. Kazakistan